Sedat Peker di rêze vîdeoya xwe yê duyemîn de got ku hefteya pêşî ez û Tayyip abê em ê hev û du helal bikin. Beriya wî jî Tayyip abê Sedat Peker axivî bû. Hema bêje wî jî tu gotinek ji Sedat Peker re negotbû. Parastina wî ya li derhekê Süleyman Soylu û yên din jî gelek ji rêzê bû. Ji xwe dûr e jî li ser vê meseleyê qet neaxivî. Sedat Peker gotina xwe xwar û bi paş vegavavêt. Hevdîtinên Biden û Erdogan kir sedem û ji bo parastina abê xwe got ji bo destê hinekan xurt nekim ez ê dûr e helaliyê ji Tayyip abê bixwazim. Ji roja ewil de em dinivîsînin. Belê Sedat Peker hin tiştan eşkere dike lê zihniyeta kujeriyê jî diparêze. Yek gotinek li dijî dewletê nabêje. Hemû kiryarên wekî kiryarên şexsî nîşan dide vê helwesta wî bizanebûne. Wisa xuya ku helalî xwestina wî ya ji Erdogan jî beşek bazariyê ye. Her wiha bê bersivhiştina Erdogan jî îşareta hin hesab û kitêban dike. Bi gotineke din Erdogan jî deriyê bazariyê negirtiye. Belkî jî di bazariyê de ne. Ew ê Sedat Peker ji bo Erdogan çi bibêje em nizanin. Lê qenaata min ew e ku Sedat Peker ew ê piranî li derdora Erdogan bixe û ew ê wî negire hemberî xwe. Sedem jî eşkere ye. Sedat Peker bi tifaqê xwe re nakok e û dema kesên wekî Süleyman Soyluyên tifaqê xwe girt hemberî xwe nexwest dijminê xwe zêdetir bike. Bi qasî ku tê dîtin pirsgirêkên Erdogan jî bi wê tifaqê re ango bi Baxçelî û Ergenekoniyan re bi Mehmet Agar û Süleyman Soylu re heye. Ew jî heke piştgirî nede Sedat Peker jî dikare ji îfşaatên Sedat Peker îstîfade bike. Hesab kitêbek jî ev e. Hesab kitêbek din jî rewşa Kurdan e. Em hemû dizanin ku sedema esasî ya van aloziyên navxweyî pirsgirêka Kurd e. Ev pirsgirêk çareser nebû. Hêza dewletê têrî Kurdan nekir. Bi gotineke din dewlet nedikarî pêşî li ber xwedana Kurdan bigire. Ew hêzên Gladyoya Tirk ku destpêkê de li dijî komünîstan hatibû damezrandin piştî şerê çekdarî bi taybet li dijî Kurdan hat bikaranîn. Her ku ew li dijî gelê Kurd û tevgera Kurdan sûcên giranpêkanîn qadarantê mezin bû û zêdetir bi hevketin. Hevketina wan îro di asta herî mezin de ye. Lê yek ji wan jî dev ji dijminatiya Kurdan bernade. Ne tenê ew, muxalefeta qaşo jî di dijminatiya Kurdan de ji desthilatdarî kêmtirîne. Yên ku wan li ser piya digire jî ev helwesta qirêje.